Her sal digel wergirtina berhemê cotyaran gazindên cotyaran jî derdikevin. Piştî xwenîşandana cotyaran li ser wergirtina genmî biryar hat bo dan ku hemî genm ji cotyaran bihête wergirtin. Rast e her karekê bihête kirin kêşe tê de hene. Par hindek kêşe hebûn ew kêşe me çareser kirin. Ev sala hindek kêşê diyê teyên. Berdewam em dê dîvçûnê keyin. Kêşê here serekî ku ev rû cotyaran behs lê kiriye ew jî kêza sinkê ye ku pêdivî dermanî û mubîdatan e. Bi rastî ev e pitir karê Wezareta Çandinê û Kiştûkalê ye. Pêdivî ye budca pêdivî bihête dabînkirin ji bo hindê ku ev kêze û ev sinke zererê li genm û dexl û danê cotyaran neketin. Xwedê hez ke tewa me pê çêbît. Her ji vê gavê bo sala bihêt em dê planekê danîn wekû îdara parêzgehê ka me çi pê çêdibît em piştevaniya van cotyara bikeyn. Rêveberê Saylo Faydê jî dibêjit gelek zorer û ziyan bi cotyaran keftiye û heta nokeyê nêzîkî 41 milyar dînaran yên sala 2014 mayne û nêzîkî 125 milyara yê 2015 mayne. Na germî 35 dest pê kir û li 25 heft dê wergirtina germî ji cotyara hête ragirtin. Parê 2014 em şên bêjin gelek parêzgehên dîn e. Ji bilî yê Herêma Kurdistanê parêzgeha Mîsile ya Ambara ya Rumadiye, Diyala ye, Kerkîk e. Wekû diyar ku 100 milyarekê hatiye terxankirin, îvgakê geşte Wezareta Bazirganiya Iraqa Federal parê 2014 ye. Em ê li hîviya Bexdayê ne ka pare dê çawa hête dabeşkirin. Çend hisa her parêzgehekê ye, demê tê em jî dê te wergirtin. Ev parê cotyara may heta vêga ke em şên bijîn parê 2014 41 milyarê may, her wisa parê 2015 145 milyarê may. Cotyarek jî daxwaz diket ku amirên dirînê bo hev bêne dabînkirin û her wisa harîkariya wan bête kirin li ser binipirkirina zingî ku zererek digehînte genmê wan. Xwedê parê me ê 14 û 15 negeştiye me, elhamdulillah parê jî negeştiye me. Ê du sala û ya dîşik sere seyarêt me gelek dimînin tirê de me divêt bo me çareser kin. Ev jî gelek tehîreyê we heyî û me divêt mukafeha vî sinkî bo me bikin hikûmet çunku bi destê me ve neyêt. Her sal berê taret hat reşandin em jê xilas bûyn. Heke tu bêjî yek erdekê bi reşînd yekê nereşînd ev sinik xilas nabin. Digel nêzîkbûna welgirtina berhemê cotyaran yê sala 2016 lê heta niha cotyarên parêzgeha Duhokê parê xwe yê 2014 û 2015 jî wel negirtîne. Lewra daxwaz dikin bi zûtirîn dem ew berhemê çendîn sala pêve xizmet dîtîn îro berhemê wan jî parê wan jî bihête dan. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat.